Wendabûna pêdiviyên jiyanê û girîng bûye navnîşana bazara herêma Kobanê. Yek ji va tiştê herî girîng gaz, yê ku zor pêwîst e were dîtin di her malê de. Ji ber ku 50% ji kar û barê malê li ser wê ye û bi taybet piştî qutbûna elektrîkê gelek caran. Meseleyê ceran cer biha bûne, tune, muwaselat biha ye, digere digerin tune. Em ceran dibînin, muwaselat narin nayînin. Em her carekî sed qadî jî dikire ser e, tune. Em min nabê. Milet nikare, taqetê milet îna derketiye. Giran e, her carek 3500 qat giran e. Miletî xizanî mirî ye. Em her carekî xwe sed qadî dikire ser yê bê wajî ye. Em pê. Walla cere qutin û ew dayî pîs e û emîn doriş xelkê dikirine tîne vê derê difiroştine pê luqmetil eyş dikevine ew dayî pirî pîs e yanî em oncax heqî porîniyên derdixin em sê çar kora ev re dikine oncax em xwe eyş dikin û cer jî bîna berê ji me re nêne û em dayîn ji xelkê dikirine tîne vir difiroştine. Bûjîna Xazê ev bû du sal û vir de li kolanên Kobanê qut bûye û heger were dîtin bi buhayê zêde ta ku buhayê wê digihe 5000 lêra Sûrî. Li vir welatiyên hejar nikarin bikirin ji ber kêmbûna derav û ew neçar dimînin ku dest bavên tiştên berdêlî xazê, ew jî alavên li ser elektrîkê dixebitin. Lê dîsa problem çareser nabe ji ber qutbûna elektrîkê. Cerê me tune ne, mazota me tune, qazaxî tune, tiştekî me tune, em rezîl bûne. Em ketine helaketê. Demî tiştekî rind e, wîzan tiştekî rind e. Biha dikine. Roj me biha dikine, em kura herin? Qeş tune em nanekî xwe bikin. Tiştek tune, em kura herin? Şîrê em nikarin bikin, nanekî em nikarin bikin. Tiştekî em kar mîvanek tê em tune şaş dibin, em nikarin qere'ek çêkin. Welatî dizîvire ku xwarinê li ser agir çêke lê ew bi hewcedarî ardû ye yê ku ne bi hêsanî tê dîtin û gelek zor û zehmetî dibînin di va rewşê de lê sedema qutbûna xazê çi ye? Wendabûna asayî li ser rê û rêçikan li vir tirsa bazirganan çêdibe ku barê wan were talankirin ji aliyê diza de. Li alîkî dîn jêdera vê krîzê ew jî tunebûna lîsans û dîzêl û bihabûna temenê transportê. Cîhan Elî, Bernama Ark.